te ma. Hêviya wan çavê te dima. Rojê bi girî derbas dibe lê dû çavê te ez rêwî. Rojê bi girî derbas dibe lê dû çavê te ez girî. Rojê bi girî derbas dibe lê dû çavê te ez rêwî. Te zû bar kir, xewn wenda kir, hêvî di dil de te sar kir. Te zû bar kir, xewn wenda kir, hêvî di dil de te sar kir. Nawa evîn derd û birîn, canê te ji xapînokê. Nawa evîn derd û birîn, canê te ji xapînokê. Nayê ji bîr nav dil û xwîn, xeyalê te leylanek dîr. Nayê ji bîr nav dil û xwîn, xeyalê te leylanek dîr. Sebr û hedan li min nema, fermezkarê rûkê min da. Sebr û hedan li min nema, fermezkarê rûkê min da. Wê gelek spas û malî ava be mamosteyê hêja û delal. Ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevanê me ezîz û çi kesê ku li me guhdar dike him li welat him ji dervî welat. Em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya xwe yê hunerî. Îro yê bernama me yê hunerî zengîn be. Îro li gel me yê hunermendekî ku ji aliyê Dirbêsiyê yê, hunermendekî ku rolek mezin di hunera Rojavayê Kurdistanê lîst û bi taybet di hunera kurdî de rolek lîst. Lewra destpêkê werî her tiştî em ê bi xêrhatina wî bikin, navê wî hunerî jî Hunermend Aydil e. Hunermend Aydil tu bi xêrê hatî. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Em spasiya we dikin ku we me anî vê derê û em spasiya Koma Muzîkê jî dikin. Ew jî alîkar in bi me re û em spasiya we dikin ser çavê. Ser sera û ser çavat hatiye mamosteyê me ezîz û delal ji xwe me got ji aliyê devera Dirbêsiyê yê û rolek mezin di hunera kurdî dilîstî bi taybet hunera Rojavayê Kurdistanê di ji wan kesayetên ku dengê wana gelekî xweş li devera me û him jî ev demek jî tu dûrî hunerê ketî lê ka destpêkê em behsa vê dema hanê bikin gelo çima ev demek wilo tu dûrî hunerê ketî? Bi rastî ne ez dûrî hunerê ketime ew huner nizanim yanî bi rengekî huner aneka tê çapkirin û tê destpêkirin bi rengekî em nabêjin xerab e bes yanî bi rengekî heqê wê nayê danî ev yek jî û a di da jî di fetrakê de xweş nizanim elamek wilo pir nexweş derdiket ino Aydil meselen çûyê Ewropa ya meselen Evana kesê tu wan nas kî yanî kes nî hebûn xêrnexwaz jî bûn. Ino çûyî Ewropa belkî yanî cîl wan meselen ew ji xwe bêtir herin heflata şahiya ne ino şahiya ne yanî sahe a me gişayî. Yanî bi rastî çi kesê hunermend hebe çi êgo neh ji xwe dielimin çaxa dengê wan xweş bê mere teqebul bikin mere şexsiya mere dibe a hunermenda mere wan yanî teqebul bike. Em ne wa dibêjin, em dibên ew kesanê ku wa dikirin ino meselen. Ez bên filan hunermend çûyî Ewropa ya ez bên meselen nema kar dike, nema dire şahiya, nema dire hefla. Yani hunermend tu dervî dûrî mozîkê nikare here. Yani ebeden nikare dûrî mozîkê here. Ille yani ew danî tê derbas dibe heya dihêle ev tişt çê bibin. Zirûfê dinyayê jî belkî ev hebe yani. Ji xwe te behsa hunerê kir, te behsa musîqa kir. Bi erebî te tên dibêjin musîqa giza ruh. Him jî bi kurdî jî em dibêjin ew hunera hanê zimanekî civakî û cîhanî yanî dema îro ro tê bi hunera xwe diaxivî ya te distrê gelên din jî guhdar dikin, gelên din jî dişopînin û him jî em karin di riya hunerê re em tiştin baş û xwe jî pêşkêş bikin. Lewra mamoste her bijîşter e ku hîn ev dengê te hîn tu li ser wî kar û xebat dikê û hîn jî dengê te xweş ye. Tevlî ev demek jî wilo tu derneketî hevpeyvîna tu wilo derneketî muqabelatê em bêjin ê televîzyonê be ê îzaa be lê tevlî wilo jî hîn dengê te ê berê maşallah. Bi rastî hunermend yanî çiqasî hunermend mezin bibe jî deng ew xwe dimîne. Bes mesele ne ino dengê hunermend naxeyire. Ew tebeqe û elamet dimîne. Bes çi li ser milet dimîne wî wî hunermendî biqeyimîn yanî. Yanî bi rastî teqîm nemayî. Ez bi wê dihisim yanî. Ne ji min tenê re yanî ji gelek hevalê me hene hunermend in li bizqê dixin aletek wekî dinê dixin tiştî xweş didin yanî û navê wan wendayê yanî dengnî pir xweş hene û wendanê yanî. Yanî ana meselê hunermenda jî di em kesayetê berê bêjin. Ê kevn meselen em navê hunermenda bi nav nakin. Gelek hene hunermendê me yê kevn hene ne. Em dirûn tên em bên ew hunermendana baş e. Ev hunermendê ana jî dengnê xweş hene. Xweş hene. Li wan xwedî derkevin ewana çûn ser dilovaniya xwe û kesî li wan xwedî derneket. Bi rastî jî yanî. Rastiyeke em giş zanin vê tiştê han. Kes li wan xwedî derneket. Ji em dixwazin ev beşeyek ana jî derdikeve ew jî bi wan xwedî derkeve yanî. Wek meselana te got neg em dûr ketine. Bi rastî zirûfa yanî em dûr xistine. Em li her derê jî nasirên. A ev meseleyê. Mamoste tu demekê diçû daweta jî tu ana dirê tu nar gelo? Wala ez dirim daweta, dawet hebe ez dirim yanî. Ha şahî ez dirim daweta, dawet xweş e. Mere xurt dike yanî di hîna îqa de, di muzîkê de. Belkî gelek hene dibên û dawet karekî şaş e ya meselen na ê min ziwa nabînim. Ez bînim dawet mere xurt dike, îqaîyan mere xurt dike û di nehya muzîkê jî mere xurt dike. Û cemawerê mirov jî çêdibin, cumhurê mirov jî. Taban erê ekî çawa. Yanî ana dema tu behsa Aydil dike va em ji bajarê Amûdê ne, em belkî ji gelê bajarê Dirbêsiyê bêtir jî te nas dikin. Belê belê ew stranê me yî berê bi rastî hîn di guhê alemê de. Ew strana Lêlêyar hebû, ew stran cê Canê hebû. Evana bi rastî em dirin kî derê yanî em bi van strana marûf in yanî. Her yek staylekî wî xas heye, lewnekî wî heye yanî. Belê. Ji xwe tu ji gundê Qeremanê jî. Qeremanê belê. Lê weke kesayet em dixwazin tu xwe bidin naskirin. Weke kesayet Belê. Aydil kengî ji dayik bûyê û bi taybet li Qeremanê ji dayik bû yan li deverek din? Ez ji Qeremanê dayik bûme 1975 sal. Destpêkirina min hunerê dikare bêje hema şûkanî yanî çîroka me hunermendan berê gotî giş wek hev e yanî. Tu çîroka kîjanê li nav civaka me de çîrokê me gişa wek hev in ji ber em di nefsa civakê de ne. Yanî ev e. Destpêka me me rahişt tembûrê me ji xwe re lê xist em wek dibê taban em ser xwe teebîn heya ku em giyanê yanî em elimîn ji ber xwe de em elimîn. Ana çand û huner hene cihê mozîkê heye gorî wilo jî kesek zarokê xwe naşî di çand û hunera. Ez li vê ecêmayê dimînim. Ez jî mamoste me li çand û hunera Qermanê ez kar tînim ez mamostê dikim yanî. Di wê çaxê de ne kesî perwerde dida me û ne kesî tu alet amûr ji me re danî. Derfet gelekî kêm. Tune bû carekê tune bû. Îja me me ji xwe re wek dibê zatî me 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 kar dikir. Me tembûr anî me ji xwe meselen camêrekî ûd da me keman meselen yanî me dinewean carê me ke ûdê dixin kemanê dixin. Pişt wê re taban ê hawîrdora me re tesîra wan li me re heye. Çaxa meselen ji te re dibê meselen dengê te qabil e, ji te ji bisirê. Wilo ehsasa xweş tê te ya tu jî teşcî bêtir dibe yanî. Bi vî rengê han ji nava gund û ji nava hawîrdor ji ber gotin û dengê te wilo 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 em jî lê şecîn yanî bi rastî belkî negota me. Te got bise ez jî lê digerim. Me jî lê digerine. Me dest pê kir bi rastî kasêta me yê ewil me serê kehniyê secilan. Li cem helbestvanê me, li cem mala helbestvanê me yî mezin Bêbuhar Xisro Yûsif wê çaxê ji me secila. Layê wê bêbuhar e û helbestvan marûf yanî. Û pişt wê re sal bi sal îjan belcem Helîmcan secila yanî dikar bê şeş kasetê me hene û du klîb hene. Ev yanî karê em pê rabûne heya gorî wek dibê wed'ê me ev yanî. Û tiştên din te hazir kirine ya na? Yanî ji bo pêşerojê. Bi rastî stranê me hene, hazirî jêr hene û stran caz kirin. Ji xwe ana ev stranê ez beşê dibêjim stranê min e. Bes hevalekî min jî heye ew jî li Elmanyayê rindê ana. Ew misaeda mî helbestê dike. Ew jî yanî alîkariyê dike bi min re. Belê mamoste yanî em karin bêjin kasêda te yekemîn ji xwe di salên berî 2000 de bû ya di salê 2000 û şûn de. Tu karî bêjî 2000 yanî kasêta ewil 2000 bû. Jê pê ve sal bi sal me wek dibê berê sal bi sal te kasêk de derxist ana bomek te derxist ana nemayî yanî. Belê. Mamoste te Turkê xwe tije stran kirî. Belê. Him jî tu ji Qeremanê hatiyê li gel bajarê Amûdê. Vê germê ma. Divê îro giş stranê te be. İnşallah inşallah. Belê kerem bik tê çi stranê diyarî me. Tamam. Me stranek dijwar bêjin. Em dixwazin stranek me nexistibû rojevê em bêjin. Wê he? Wey her bijî ji te re gelek spas ser vê strana xweş mamoste te em birin dinya din te helan maşallah ev stranaya jî stranek kevn e di dema zaroktî de me lê guhdar dikir lê bawer bik min nizanîbû Nehat bala te ne? Nehat bala me. Belê belê. Mamoste çîroka vê ya ji me re bêje ev strana wilo. Kevnar, ev strana wilo bi coş û xweş û bi hest. Çîroka wê ya çi ye û him jî helbest û awaz jî ê te niyan? Bi rastî ev stran kevn e bes her dire nih dibe, xweşbûna wê heye yanî. Ew awaz ê min e û helbest jî a hevalê me Fêsel, Fêsel Ozkan ana li ew li başûr rûniştiyê. Ji xwe carna jî mere heqê mafê Mamosta jî meselen ê helbestvana jî mere nexwe baş. Ja carna jî nav nav beramîjna çêdibin ke iştixaliyek çêdibin mere carna xwe ji bîr dike ne ino qezdekê mere dibêje tu neri dilê xwe girt. Îja va vê carê min got min cara di ji bîr kiribû. Vê carê min got. Ba te navê got silavê me jêr hene hêvîdar im got xwe nexeyidîn ji ber te navê got. Lê mamosta amûra te amûra ûdê gelekî bala min kişand. Li Rojavayê Kurdistanê kêm li ûdê dixin. Çima bêtir te ûd hilbijart gelo? Bi rastî berî wê min tembûr bi kar tanî. Ji ber yanî civaka me giş ev tembûr bû. Hema kî rabûyî rûniştî ana kîjar malê kurd tu dinare tembûrek mieleq. Marûf yanî. Piştî wê me me ûd me keman rahiştê. Me li kemanê xist hebkî uslûbê kemanê bi ser ê ûdê de yek tu dikarî bêjî. Em ji ber wilo kêfa min ji ûdê re hat, camêrekî ji mir şand ûd, rastî ûd jî ne. Hîn awî yê. E, ji mir şand. Rabû îja min wilo bêtir wê teqebul kir, dengê wê xweş e wilo. Wilo mecalê wê fireyî ye yanî. Û xuyayî tu lêm qatê jî. E, ez gelekî lêm qatê. Çavînî nekin vê ûdê. Na na ez gelekî lêm qatê. Na na çav jî li aliyê me tune. Gelê Amûdê wilo. Na na zanim marûf e nehewce. Yanî em di nav hev de rabûn. Rastî berê şahiyê me giş li Amûdê bû. E ja te dî muşterk bû yanî belkî ana ji geleka hayî em em ne li welatin yanî. Na na va îro hat xeleka me gelek jî wê nas bikin yanî. İnşallah inşallah. Wê nas bikin ku mamoste Aydil hîn li vir e û di dilê hemê cemawerê xwe de yê. Lê me behsa ewdiyê kir zehmetiyê te kişandin pêr çi bû? Bi rastî Meselê teknolojiya pir bûye. Meselê YouTubeê, meselê yanî tu bixwaz aneka berê te mamosteyê muzîkê ji te lazim bû ku tu bielmî ya çi aletê bû. Meselen çi bernamec bi tu kari bielmî. Ana îja sehl bûye. Di riya YouTubeê de, di riya wekî de tu kari meselen ustazê ku tu bixwaz, mamosteyê tu bixwaz ji xwe re bineqînî yanî. Bi rastî ê me ez di wê riyê de ez ez perwerdî wî bûm yanî. Ez elimî me yanî. Hevalê tey demên berê kî bûn? Him ji Qeremanê heta bigê Dirbêsiyê heta li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî hevalê me berê ez wek dibê Xidir Silêman bi min re bû. Ew jî di koma me de bû. Xidir Silêman bû. Mûsa û Sebrî nizanim pê bihîst pê nebihîstî. Ew jî Tiltemir bûn. Ew jî hevalê me bûn. Ebûzêd hebû. Hemê Ebûzêd. Ew jî Serêkaniyê. Ana taban vana giş ana kar ne li vê de ne. Giş li Ewropa ne. Em tenê man li vê de ne halê. E koma we çi kom bû? Navê çi bû? Bi rastî wê çaxê nav yanî me gelek wilo îhtîmam gelekî nedida nava yanî. Hema wilo em kom bûn yanî em pev re bûn alemê me wilo nas kirin û em meselen filan hunermend filan hunermend pev re yanî. Her yek her yek beşekî wî hebû beşekî wî muzîkê lê dixist meselen hinek horzî bûn hinek şêxanî bûn hinek kurmancî lê dixist. Yanî em mutkamil diçûn şahiyê. Carna mirovên jê dikevin koma di destpêkê li amûrê dixin. Wilo fedî dikin derkevin ser mesrehê. Gelo ev tişta te derbas bû ya na? Na wala min derbas nebû ji ber çi min derbas nebû? Bişter got berî du hezara berî du hezara min koma Zîlan dikar kir li Dirbêsiyê. Koma Zîlan ez derketim ser textê yanî Newroza min gelekî stira ji xwe min meqala veya nekir. He min li qîran hefla pir mezin hebû me stira. Li qîran ya girêdayê Amûdê? He min wê de jî heflak pir mezin bû me stira. Wê çaxê hunermend ji derve jî hatibûn. He. Bi rastî wê çaxê eweya xurtbûn dida me jî ha yanî. Ana veya giş berî du hezara bû yanî. Ev meselê em derdiketin ser dikê me distira. Koma Zîlan belkî me me di sê sala kar kir. Yanî tu qala 24 sala dikî. Temenek eva yanî karim bêjin. Belê belê çawa. Di wê dema hanê de ev qas zehmetî jî hebûn lê tevlî wilo jî we karîbû sibata xwe bikiriba. Belê belê em diçûn. Em diçûn bi rastî Newroza me me. Ji ana nema wek berê, ana serbest. Belê. Lê mamoste ana tê çi ji me re bêjî? Dengê te xweş e û em dixwazin tu bisirê yanî heyfa dengê te ku tu strana nebêj yanî vê tu strana bêj û him jî tu diyarî Madem te lo got dengê xweş ez jî ji te strana xweş bêjim ez pir jê hez dikim vê strana. Taban Yani em karin bêjin avaya a herî li ber dilê te şêrîn. Belê awazê wê jî ê min in û helbest jî a min e. Eh, ji kêfa min gelkî ji ver te yani. Kerem bi mamoste. Şebaba. Hîna, hîna wekî beret xwîn şêrînî Hîna, hîna wekî bere hingivînî Hîna, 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 hîna. Wekî beret xwîn şêrînî hîna hîna Wekî beret hingivînî hîna hîna Ew şana li ser lêva min dikuje dêma Ew şana li ser Lêva min dikuje dêma Porij rengê şeva xistim derya xema Hîna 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 wekî berê Hîna hîna Pesindare çavê te me hîna hîna Tîroka van nava dilî hîna hîna Ji roja gom tu dî Xewê çavê me dî Ji roja gom tu dît Xewê çavê me dî Xewê çavê me dî Bû hêsîrê te jî Hîna Hîna, hîna ez dixwazim te bibînim Hîna, hîna dilê reben bi te şakim Hîna, hîna. Hîna, hîna ez dixwazim te bibînim Hîna, hîna dilê reben bi te şakim Hîna, hîna ji roja min tu dî. Çavên xwe nedî Çavên xwe nedî. te jî. Îna, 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 îna. Wekî berê xwîn şêrînî îna. Hîna tu xwîn şêrîn e. Ev stran te behsa wê kir te got helbest û awaz ê min in. Kêm hunermend dikarin helbest û awaz û stranê bi hev re yanî em karin bêjin komî hev bikin. Lê ê te bêtirî stranê te helbest û awazê te ne him jî tu dibêjî. Mamoste çima bêtir rengê te wilo bala xwe dayî evînî yî û him jî xemgînî çima bêtir xwe vî rengî girt kirin? Bi rastî merhela tu tê derbas dibe hestê te dihêla û stran çê bibe. Stran çaxa berê jîvana me got aleta ûdê bi xwe ûd bi xwe yanî stranê bi xwe ber çê dike. Hingî wilo dengê wê te ana got jî nazik e henî ye henî yanî e. Ev stran haziriya wê ji wek ji dikare bêjî yanî evînî bêtir ino şikeçikê re dibêje hîna wekî berê. Yanî mewdûê wê wilo ilhamek hat me. Me hazirî jêr kir. Ê ev ev mozîk jî bi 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 ûdêr çaxa got me ev helbest digot mozîk jî pêr yanî hev hat. Hevdû kemilandin e. Ji ber wilo dibê xemgînî tê de hebe. Yanî nabe meselana hîna tu bike tu tu wilo tu bike bi rengê şêxanî tu wilo bike nabe yanî. Dibê xemgînî be. Mixabin gelek hunermend hene stranê nas nakin xweşik û dikin a daweta jî. Yanî ev aya bi rastî bandorek nînî tîne ser hunerê û tîne ser stranê jî. Yanî gelek stranê wilo çêbûn. Bi rastî em karin bêjin ana li dawetê yanî org org bêtir dewra mezin di dawetê gişî de org yanî. Yanî berê me me hunermend distira Beşek lê dixist stran giş kamil saetekê saet û nîvekê giş dengî wî bû. Belkî fasilek solo tê heba mozîk lê diket. Peynema ê dinê giş wilo alem dihatin ji xwe re dinerîn negirîn û dihatin dawetê tenê na. Yanî tê bîra me li Amûdê me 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 sala kerem me distra. Wallah yanî zilam min îxtiyar radibûn meselen stranek te digot meselen ji ê Seydayê Cigerxwîn meselen helbest digot ev çi mana wê ve yanî wilo godarî hebû. Godariyek hebû yanî. Ya na godarî zehmet bû yanî. Gelekî zehmet bû. Belê, te bal kişand ser him rêgezna him peyvna dema xera dibe ya dema hinek xera dikin di stranê te tade li wê stranê dê ew stranaya giş ji hev dikeve. Madmûnê wan namîne. Wekî din wilo li gorî nerîna te çi stranî xera dike? Xwedê Tiştê stran çawa xira dibe meselen çaxa insanê hunermend mafê kesî nexwe baş yanî. Mesela ana te stran nego wek wê bêj. Newlay tu hunermend e stran a te bi e xeyrî te bi tê wek wê bêj. Tu wek wê nebêjî jê xweştir bik. Newlay bi rengekî di bidê e bes jê xweştir bik ne inu tu xira bik. Yanî ev ev esasê xirabûna wan jê. Mamoste tu dibînî carna jê stranên derdikevin pênc-şeş roja mirov wan ji bîr dike. Dirin e. Dirin û carna jê stranên yanî bi sala yê hunermendê me yê mezin yê navdar û him jî stranên hin wilo çiqasî ji bîr bibin çiqasî kem bibin wilo jî neh dibin. Gelo sedem di orta vî tiştê çî li gorî nerîna Aydil? Yanî stran çawa yê stran? Stran çaxa tu heziriyek xweşik jê re bike. Û tu wê wilo stranê derxe bi zehmetî derxe. Tamam. Yani li ser wê biteebe. Heqê wê bidê wê wê bimîne. Bes wê çaxa strana gelkî sivik bi diroyî wê her yani. Min ana me got me qala strana lê lêyar kirine. Yani em wê tê naskirin. Wê çaxa tu li ku dibêjî mesela ew stran tu dibê ez xwediyê vê stranê min bêtir alem te naskirin mesela. Stranek te hebe wekî dinê mesela semaî dîsayarê hebû. Dîsayarê ve sala 2000 me me stra. Belkî ana ez bêjim bê bala gelek heba. Bes wek te got hatî ji bîr kirin yani. Yani ev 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 tişkî nexweş. Ji ber çi elamê me yani em dixwazin elam jî di vir de alîkar bin. Meselê radyata meselen meselê televizyona alîkarî hebe yani. Yani ev jî ev jî bernamecê me jî hunermendê ne em em xwe naxin em xwe naxin beşê kevn yani em nabên em kevnin. Em nihin. Bes gerek kesî ji bîr nekin. Yani ev meseleyê mezderê me. Gerek wekhevî hebe. Gerek wekhevî ne ne wekhevî jî berê li dengê xweş digeriyan ana nema li dengê yani tu bê hema keyboard bername em xelas bû. Ya mişkile di vir de ya. Belê yani ev tişta dema rast bibe wê gelekî hunera me jî pêş keve. Gelek hunermend ana henin yani kes bîra wan jî nabe rastî. Ji xwe bernama me bernama xemla hunerê bêtir em pêşgirtiya hemû hunera dikin. Dibê wa. Hemû hunermenda dikin. Ew kesên nifşên nû jî derdikevin û kesên ku demek dûrî hunerê jî ketine em bêtir wan jî. Gerek wan bigerin. Ê vay wek dibê we wecibê xwe kir saeta we xweş bê. Belê mamoste ser sera û ser çava jî dihat li gel me û saeta te jî xweş bê. Lê anha stranek din bi dengê te. Em ê stranek din jî bêjin. Kerem bike. Tamam. Ez û kuvan derdê giran hêsrêt belav mala wêran. Der bi derî rojêt bênan Buhara şîn bê dil û can yetîmê me. Şaylaxan ka bo çine ev xizan Dilê mirî qetra nabê ferş û helaya. Kuştiyê min berxên dilê dayika reben û jan. Ez nizanî boçî felekê termê me dayî destê neyara bo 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 Ez nizanî boçî felekê Em xistin destê neyaran Bê mal kirin, bê war kirin Em xistin destê neyara yetîmê me. Ax evînê ax birînê ax evînê ax birînê Nasîbê me bi hev nebû lê her dem tu li bîra min î Çirê derim li kuî debim tu asoye li jîna min Axivînê ax birînê Axivînê. Herdem tu li bîra min î Şirê dere li ku debe Tu asoyel jîna min Nesîbê me bi hev nebû Lê herdem tu li bîra min î Şirê dere li ku debe Tu asoyel jîna min Axivîne ax birîne Çendî min xwest bi te re bim Jînê digel te derbas Kun çava veke min bî Kenê te ji xwe rawaz Çendî min xwest bi te re bim Jînê digel te derbas Kun çava veke tu li rex min bî Kenê te ji xwe re awaz Axivînê Ax birînê Wey tu her hebî mamoste ser vî dengê xweş û ev dengê te li dinyê bê ti carî nere û nerizijî. Êdî gotinek me yê Kurda wiha heye. Lê bi rastî mamoste em nikarin bi demê. Derfeta me him gelekî kurt mayî yanî encex stranek têrê bike ya têrê neke. Lê benga te yê dawî, gotina te yê dawî, peyama te yê dawî ji dostê te re, ji hevalê te re, ji cemawerê te re gelo çi? Bi rastî banga me serî de ji van qenawatê me yî elamî û ê televîzyonê meselen gelek jî a esasî ve ya inu hûn hunermenda bigerin. Yanî ne daî inu meselen gelek jê dibên vay hunermend meselen ji final qenatê lêxisî dibê xwe werin meselen bistrên. Wilo kar nayê xweş. Ne xweş yanî ew hunermend bi çi rengî diri distrê yanî. Ne wilo yî. Wek tu ana şahiya te be ya meselen tu li malê be ez werim ji te re bêm kazê ji te re bistrê. Ne. Taban wê ne xweş be. Ne wilo yî. Em dibên bengawaziya me inu li însanê hunermend bigerin. Çi beşê ne, çi dengê xweş hebin, çi ê kevn bin, çi li gişa bigerin inu kanî li ku ne, çilo ne, pirsînek çêbibi yanî. Ev ev yek jê yanî. Û alîkar bin ji însanê hunermend re em ve dibêjin wala. Gotinê te jî eynê weke şekir in, gotinê te rast in yanî herdem û her çax mirov hevdu ava bike. Dema tu li civakek hevgirtî bigere, tu li civakek welatparêz bigere, helbetê divê kêfa mirov ji hev re bê, divê mirov bi hev re alîkar bê. Eva ya tiştê herî giring ê di jiyana mirova de jî û di civaka de jî û di welata jî de. Lewra mamoste em spasiya te dikin. Spasiya Ser we. sera û ser çava te hatibû, tu ji gundê Qeremanê hatibû heta Sabe, bajarê em xwe jî- bajarê Amûdê. Belê em jî spasiya we dikin û em spasiya şebaba Koma Muzîkê tev dikin saeta wan xweş be. Bi rastî hestekî wan pir xweş e. Û Amûdê ji xwe yanî ne hewcî em bêjin. Amûdê bajarê me ye. Em spasiya te jî dikin ser vî karê got dike. Belê mamoste em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin. Piştre em ê vegerin gel te û him jî stranekê bi dengê te jî Xwe jî stranek dayî bêjin. Belê temaşevan û guhdarê me hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de mala we ava bê stranek din li gel mamoste Aydil mamoste Kerem bik. Yarê xweş yarê yarê xweş yarê heya berbenga sibê.